Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem iqra'ul Qur'an hîn Qur'anê bixwînin hîn Qur'anê bixwînin fe innehu ye'tî yewmel qiyameti şefî'an li ashabî dê Qur'an hêtin roja qiyametê dê şefaetê ketin dê berevaniyê ji te ketin ji ezaba Rabbil alemînî. Evê Qur'ana he îhtîmamê pê bide li roja qiyametê dê berevaniyê ji te ketin. Evê pişta xwe jî dide tevê Qur'ana he dê xusaret bîtin roja qiyametê. Û ya ji hemiya giringtirê gelê bisilmana ku her dê dubare keyn emel kirina bi vê Qur'ana heye. Însanê bisilman vêt emelî bi vê Qur'anê biketin, bîte bername û destûrê jiyana wî. Ne ku hemî spêdehiya û hemî nîvroyê Qur'anê dixînîtin û ew emelê ew diketin. Ew rewiştê li def wî kesî hey. Bil'eksî vê van ayetan evêt ew dixînîtin. Tetbîq naketin ser jiyana xwe, ev Qur'ane he çi fayde li te naketin roja qiyametê. Îlla digel xwendina wê tu emelî jî pê bikey da roja qiyametê şefaetê bo te biketin. Her wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me nimûnekê tînîtin bêjîtin, Meselul mu'minillezî yeqra'ul Qur'ane kel utrucceti. Ta'muha tayyibun ve rihuha tayyib. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin nimûna wî kesê Qur'anê dixînîtin wekî utrucce ye. Utrucce fêqiyeke wekî pirteqalê û leymunê vana ye. Peygamber bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem tama wê jî ya xweş e û bêhna wê jî ya xweş e. Ev însanê îmandar emelî jî bi Qur'anê diketin û Qur'anê dixînîtin jî Ew bi xwe zahiren ve batinen yê paqij e yê tayyîb e. Emelî pê diketin jiyana xwe rojane de û her wesa evê Qur'ana he dixînîtin û nîşa xelkekî didetin û xelkekî ser vê Qur'ana he perwerde diketin hem tam û hem bêhna wî evî kesê heye xweş e. Wellezî la yeqra'ul Qur'ane kettemreti ta'muha tayyibun ve la rîhe leha. Ev kesê ku îmandar bîtin û Qur'anê nexênîtin, yanî emelî bi Qur'anê diketin, îmandarê yê li ser îslametiyê emelê salih diketin bes Qur'anê naxênîtin bêjîtin wekî qespê ye. Qespê tama wê ya şirîn e vî kesê he, belê pa çi bênj lê nahên evê qespa he. Wekî pêxember bêjîtin sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî ev kesê he xeyrê xwe fêl naketin madem nexênît û nizanîtin. Bes her ew xêra emel pê kirine wê yo tê de hey wekî qespê yê şirîn ev kesê he. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر و ev kesê he evê facir însanekî gunehkar bîtin dîv Qur'anê naçîtin û digel hindê Qur'anê jî dixînîtin belkî hindeka jî fêrî Qur'anê diketin belê ev kesê he emel pê naketin. Exlaqê wî ne wexkî exlaqê Qur'anê ye. Pêxember dibêjtin sallallahu aleyhi ve sellem ev kesê he wekî rîhanê ye. Ev rîhana he bêhna wê ya xweş e belê tama wê ya te'l e. Ev kesê he çi îstîfade ji vê Qur'ana he naketin belê ev faydeyê jê didete xelkekî dê xelkek fêr bîtin belê dê roja qiyametê bîte huccet ser wî kesî. Lime tequlûne ma la tef'elûn hîn nesîheta li xelkî dikin û hîn bi xwe emelî pê nakin dê roja qiyametê ev Qur'ana he bîte dijminê vî kesê he. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. Ev însanê gunehkarê ebeden Qur'anê jî naxînîtin û emelê jî bi Qur'anê naketin û yê ser guneha wekî henzeleye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin. Henzele jî tişteke deşta têtin wekî gundurekî biçîk e, tama wê jî ya te'l e û çi bêhn jî jê nahên. Yanî kes îstîfade ji vî kesê he nabînîtin. Ev kesê he kêr çi nahêtin nav mujtemeyê de bijîtin. Belê gelî bisilmana bila em ji wan kesa bîn evêt îmandarê Qur'anê dixînin û emelê jî bi vê Qur'ana he dikin. Eva Remezan hat gelî bisilmana ku heyva Qur'an xwendinê ye û her wesa ev heyva em tê de jîn jî ku heyva Şe'banê ye dev selefêt ummetê digotê şehrul qurra heyva xwendevanên Qur'anê. Vê heyvê de gelek îhtîmam da Qur'anê û ev kesê ku heta nûke dest nehavêtiye vê Qur'ana hew nexwendî û îhtîmam pê nedayî eva Remezana bi ser me de têtin. Çi xwe fêrkirin bîtin, çi xwendina vê Qur'ana hebîtin û dua gelek kem Rabbil Alemîn berdewam tewfîqa hewe bidetin ku piştî. Remezanê jî berdewam bin ser vê Quran xwendina he. Îhtîmamê bidene vê Qurana he nav mal û eyalêt xwe de. Eger eyalê te rojekê dersa xwe ya medresê law nexênîtin û nezanîtin, belkî dê şerê wî key û dê xwe jê eciz key û tu jê qebîl nakey belê pa emrê wî dibîte çend sal û dê medresê xilas ketin û nizanîtin herfêt Quranê lêk detin û bixênîtin. Şermizariye bi rastî bi bisilmana. Şermizariye hinde dibê xem bin ser eyalê xwe ku eyalê wan nezanîtin Quranê bixînin. Ev cîle evê dîf me de têtin gelê bisilmana dê welê hêtin kes nizanît Quranê bixînîtin. Dê welê hêtin îhtîmamê bi vê Qurana he naden. Bila em pêk ve dest bi vê Qurana heve bigirîn da bîte sebebê bereketê bo mujteme'ê me bo jiyana me da xoş bîtin da Rebbil Alemîn tewfîqa me bidetin.